Dara Miraza dikevîte Piristgeha Lalişa Noranî. Ev dare gelek ya kevnar e û her êzdiyekê seredana Laliş biketin pêdivîye li ser vê darê lava biketin û digel da perokekî bi çeqê darê ve girê detin û dara Miraza ji corê dare beroyê ye. Min li ber Lalişê ne. Ev dara Miraza ye. Heçî tiştekî li dilê wî de bê tê ji xwe re ew dike, tê dixwazê û îşele heçî tiştekî xwe xwest hemû li dilê wê de bêye kirin. Şiûrekî gelekî xweş e. Weke em şiûrên wekî umiyata me peyva min wekî heqiqî kes hatim. Heke min dua jî nekirin wekî ke hemû ji dilê min de hate ew kirin. Gelek zilam li ber lalişa xwe mirtah dibe wekî maleke zilam e. Mal û kesûkarê me û welatê me înşellah dê parastî be. Hatime vêrê ku ez nefsiyan da ku mirtah bim. Tu dizanî her kes ku biçit bo wî cihê bawerî pê heyî. Tu bi rêka ew cihê te bawerî pê heyî bi rêka wî tu bigehiya niyeteke safî, mirazê te hasil bin, nefsiyeta te aram bitin, ez ji ber vê kê hatîm. Di ayînê êzdiyan da ne bi tenê dara miraza ya pîroz e, giş dar û siruşt pîroz in. Ewan baweriyeka mezin bi keskatî û rojê û avê û axê heye. Demê beramber vê darê rawestîtin ew dua biketin û bêguman zorbey ew kesên têne cem dara miraza Ew lava dikin, vegerine Şengalê û êmnahî û pêkvejiyan vegerît. Ya Xwedê, tu vê dinyayê xweş key, tu xelkê dûrî belaya key, taybet xelkê me yê Şengalê bi zivirta mala xwe, êzdî jî bila çekê te nabên, bes e. Lewma wextê têne Lalişê bi xwe gelek daxwaza dikin, gelek miraz heyîne. Yek ji wan jî ev dara miraza ye. Wextê yek bête vê derê, bête vî ciyê pîroz, bête Lalişê, bi rastî hemû tiştê Lalişê pîroz e. Ava wê pîroz e, axa wê, bayê wê û darê wê. Ev dare jî dara Miraza dareke pîroz e. Girêdana parçeka perokî bi çeqê darê ve li gelek mezargeh û nîşanên êzdiyan ev diyarde heye ku darekê hilbijêrin û pîroz danin, umêd û xweziyên xwe li cem wê darê dikene dua ji bo Xwedê. Lê dara Miraza wekû pîroztirîn dar tête hejmartin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Pirizgeha Laliş.